گرێ مۆزان ئۆرکیش لە عەموودا ڕۆژئاوای کوردستانê شونوارێکی دیرۆکی زێدە کەڤنارە گۆژئالیێ دەستەیە ڕەوشەمبیری و شونواران ئاسەر برێڤەبەریە خۆسەرڤە تێپاراستن. ئەف گرێ شونواری di şerê navxweyê Sûriyê de bibû pêgeheke leşkerî. Piştre desteya şûnwaran li gel Hesedê gihişte rêkeftinekê ku divê ev cihê şûnwarî li gel ên din ji çek û şervanan bên valakirin. أول شيء كانت تحت حماية النظام من قبل البعثة الأمريكية. برێت بن دەستێ ڕەژیمێ و شاندا ئەمریکی دەبوو. ساڵا 2011-2012دا کەتە بن دەستێ پەیەدێ. پشترە پێگەهەکە لەشکەری لێ بجی بوو. خەلک زێدە دەترسیان کۆلگرێ مۆزان کۆلانێ بکەن. بەری هاتنە شاندا ئارکۆلۆجیک ئا ئەمریکی ساڵا 1984 de گرێ مۆزان و هەر گرێکی شونواری لە جەزیرە ڕۆژئاوای کوردستانê gundek lê hatibû avakirin. Xelkê ji xwe re pûlik û şûnwarên biçûk jê derdixistin û difrotin. Lê piştre girê mozan ji aliyê hikûmetê ve we şanda arkeolojîk a Emerîkî hat parastin û di nav de dest bi lêgerînê bû. تنقيب ممنهج أو عبث ممنهج. لێگەرینە سیستەماتیک ئان لێگەرینە لە پێی شونواران و دەرخستنا شونواران ji girên şûnwarî li cezîrê nîne. Lewra xwe bi cihkirina leşkerî li navçeya şûnwarî wate destêwardina di cihên şûnwarî de dibe ji navbirin û têkdana qatên erdê. Em nikarin vê yekê bixin warê lêgerîna sîstematîk. Lê pêwîstiyên leşkerî vê yekê dixwazin. Di dema ku Daişê piraniya navçeyên Bakurê Rojhilatê Sûriyê kontrol kir. Bin pêkirin û zêdegavî zêde li cihên şûnwarî hatin kirin. Niha ev cih ji aliyê rêveberiya xweser ve parastîne. قسم كبير مع الأسف من هذه المواقع تعرضت مخابن بەشێکی مەزن جوان جهێن شونواری di şerê navxweyî de rûbrûyî binpêkirin û zêdegaviyan bûn û binpêkirinên herî mezin di dema ku Daişê Reqa kontrol kir û piştre piraniya Bakurê Rojhilatê Sûriyê kontrol kir. Ev cih ji sedî hevdeh rûbrûyî lêgerîna nihênî bûne û ji sedî 16 ji wan bûne pêgehên leşkerî û ji sedî neh jî zêdegaviya avakirinê li wan çêbûye. Girê mozan orkîş 5 kîlometreyan li Rojhilatê Amûdê û 20 kîlometreyan li Rojavayê Qamişlo dûr dikeve. Girê mozan orkîş li gor dîroknasan di sala 2005 berî zayînî de ji aliyê hûriyan ve wek bajarekî olî hatiye avakirin. Bi gotina arkeolojîstan bajar li ser rûberê 120 hektaran bi bilindahiya 27 metreyan li ser asta erdê hatiye avakirin. Piştre bûye pêgeheke bazirganî di navbera Mîzopotamiya Êbla û bajarê Xatê de. Êdî da ku orkîş di wê serdemê de xwe ji milmilaneya leşkerî û êrîşên wêranker biparêze, serdarê bajar Topkîş li gel Akadiyan rêkeftinek pêk anî û bi vê yekê bû hêzeke serdest di navbera Zagros û Deryaya Spî de. Loloxan Rûdaw